Roja em bêjin azadiya çapemeniya cîhanê de rojnameger di girtîgehan de ne û di girtîgehan de vê rojê pêşwazî dikin. Em dibin dengê wan û em dibêje rojnamegerî bi to awayî nesûce. Kesên ku em bêjin îşkenceyê dikin, kesên ku em bêjin zext û zordestiyê dikin, divê ew bêdarizandin. Nûçegihana Ajansa Mezopotamyayê Esra Solîndal lêgerîna em bêjin tazî hat ferskirin. Ev di hukukê de jî cî lêgerîna tazî tuneyê û ev nîşan dide ku li girtîgehan muameleyeke kêfî heye. Rojnameger li ku derê dibe bilave. Tu dixwaze li derek dinê ya cîhanê jî bi em ê her tim mafê rojnamegeriyê biparêze, em ê her tim xwedî li pênûsa rojnamegeran derkevin. Rojnameger rastiya jiyanê û ji ta bêjim rastiya siyasetê ji her kesî baştir dibînin, ji her kesî rasttir dişopînin. Gelek cîhanê da ciyê ku çapemeniya azad heye li wan welatana krîz nemaye. Ciyê ku êrişên li ser rojnamegeran heye li wê derê krîzên her cure hene yê siyasî û her wekê din banga me ve. Rojnamegeran ji girtîgeha derxînin, azad bihêlin, ji krîza xilas bibin. Özgür basın susturulamaz. Özgür Basın susturulamaz.